بێریا وەدکم پەنا بەرم ئەز عامر چوو و هین خەمان دکێشم ئەز بساوێر و وێنەیان مژولم ji دووریێ بێریا وەدکم ئەز حەزکردنا me ji zimanê Kurdî rê di sala 1987 li cem min hezkirina ziman û wêjeya Kurdî di sala 1987 di rêya mamoste Dildarê Şekorê ev hezkirin bi mir çêbû. نویسکار و هەڵبەسوان مشعل عوسمان ساڵە 1970 لە گوندە خوێتلا یەب سەردەربیسیە ڤەژ دایک بووە. پشترا لەگەل مۆڵباتا خوا بەرێ خۆدا باژارێ حەسەکێ لە حەسەکێ دەمەکە درێژ نەما و بەرێ خۆدا باژارێ عامودێ و تا ڕۆژە ئیرۆ ژیانا خۆل عامودێ برێڤە دەبێ. خواندنا خۆیە سەرەتایی ئامادەکاری و ناوەندی لە عامودێ تەمام کریە. دی ساڵە 1987 دا دەست بە فێربوونا زمانê کوردی لەسەر دەستێ مامۆستا دلدارê شەکۆ کرد. Di salê nûdî da li gel du hevalên xwe komeleyek bi navê Komelê Jiyana Kurd li bajarê Hesekê damezrandin û piştra grûpa Hesekê ya Rewşenbîr ya Kurd ava kir. Ev grûp berfereh bû ta ku Yekîtiya Nivîskarên Kurd damezrand. Ev yekîtî jî berfereh bû û peywendî bi kes û aliyên Rewşenbîr li bajarê Rojavayê Kurdistanê yê din re kirin û yekem konferansa Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê ragihandin. Di salê nûdî da di koma Helepçe weke tembûrvan kar kir û li gel koma xwe li gelek ahingan amade bû û bi taybet ahingê Newrozê de û ji ber vê yekê li gel hevalên xwe rastî astengiyan hat. Her wiha ev 15 sal e di Komîta Amedekar ya Mehrecana Helbesta Kurdî de kar dike. Her wiha di Komîta Cîbecîkar ya Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya cî xwe digire. Barkirin û çûn û êşakewê robat di dil de şax vedaya ji germiyana çûne zozana tenê zindana welêt. Tenê zindana welêt ji min re xweş ware çaxa li jor mala min aleya rengîn li ber ba bibe wê gavê wê kêlîkê bila serê xwe deynim bila serê xwe deynim. Di hejmarek kovar û rojname da gotar û helbestên xwe belav kirine. Di destpêkê de bi zimanê erebî di kovara Elhurriya ya ku li Yûnanê de hate çapkirin belav kir û piştra bi zimanê Kurdî di kovara Azadiya Welat ya ku li Amedê de hate çapkirin belav kir. Her wiha di kovara Zanîn de belav kir û di beşê Kurdî yê kovara Xewn li bajarê Hesekê weke nivîskar kar dikir. Nivîskar Mişal Osman dîwaneke xwe ya helbestî di sala 2017 da çap kir û hejmarek berhemên wî yên din hîn li benda çapkirinê ne. Ji yek li ser jiyana hunermend Mihemed Şêxû û lîkolînek derbarê rojnemageriya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê Çerxabîstan da û dîwaneke helbestî bi navnîşanê ji bo we. Her wiha di warê wergerandinê de berhemên wî hene weke wergerandina şanoya bi navê Şoreşa Miriyan ya nivîskarê cîhanî Arwin Şo, her wiha şanoya bi navê Kûçkê Avê ya nivîskar Memduh Edwan. Di navbera xwîna tarî û surgoniya dirêj di nexşeya xaçkirî de li geliyekî tije hestî bi kuştina min goreke şil dikole.